Stadyuma Amedsporê ye li parêzgeha Amedê ya Bakurê Kurdistanê. Tîma Amedsporê roja Yekşemê êvarî di Lîga Duyem a Tirkiyê de mazûvaniya Bursasporê kir. Hinek alîgirên Amedsporê ala Kurdistanê bilind kirine. Tîşortên ku wêneyên Qazî Muhemed û Jîna Emînî li ser in li xwe kirine. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê lêkolîn da destpêkirin û li ser hesabê xwe yê Twitterê nivîsiye, Vê êvarê di lîstika li Diyarbekirê de tevî hemû tedbîrên ewlehiyê ew dîmen li laşê xwe pêçandine û derbasî nav stadyûmê kirine ku armanc provokasyoneke mezin bû. Li gor zanyariyên Rûdawê di çarçoveya lêpirsînê de Yekşemê êvarî çendîn welatî hatin desteserkirin. Lîstik di atmosfereke bi coş û kelecan de hat lîstin. Amedspor bi du golan bi ser ket. Lîstikvanên wê tîmê piştî li hember Amedsporê wenda kirin, stadyûm bi cih hiştin. Lîstik bêyî amadebûna alîgirên Bursasporê bi rê ve çû. Bi rastî gere alîgirê wan jî hebe. Yanê gava ku merî rast û xweş bifikir gere ê wan jî heba lê ev bi çend sala ye alîgirê me li tu derê nahêlin biçin. Wisa qedexe îro jî em hatine em hatine lîstikê temaşe bikin tu dibê qey herb e. Ez nizanim dewleta me Çawa difikirin? Alîgirên Amedsporê piştî serkeftina tîma xwe aheng saz kirin. Hêzên emnî jî ji bo belavkirina alîgirên Amedsporê gaza rondikrêj bi kar anîn.